Em dibên amîn amîn Allah tibareke dîn tifaqel tifaqên Allah as xaliqîn hemeta Xwedê û Şemsedîne Sicadîne Amadîne Babadîne Ferxedîne Qewata Mewdîne Stûnê heta stûnê şeşem Xudanê firînê. Îro xweziya min e wî rihî bet bidî û te jê nestînî. Rêwîtiya me vê carê ya koma bernameya Ax Welato ber bi herêma Wêranşarê, gundê Kermê ye. Em Çend sal berê disa hatibûn vî gundî. Lê me ku bihîst Şêx Mûsa ji Almanyayê hatiye gund, me jî berê xwe da gund. Êzdiyên gundê Kermê ji sala 1970 şûndatir dest bi koçkirina Ewropayê kirine, taybetî jî Almanyayê. Niha li gund hema bêjin çend mal mane. Lê yên çûyî ji gund lingê xwe qet nebirîne, tim tên û diçin. Tekiliya şêx û mirîdên vî gundî tekiliyeke ebed e û sînoran nas nake. Navê min Şêx Musa ye. Navê bavê min Emer e. Em ji welatê Xalta hatine. Alê Diyarbekir û alê Bişêriyê wan hatine. 60 sal berê. Em hatine li vê derê em sekinîne. Li vî welatî ne. Em li vî gundî mane. Em tim daîma em şêx in. Em şêxê vê aîlê ne, şêxê mala Zoro ne. Bi bi sedsala bûye ku em bi hev re em tim rabûne û rûniştine, em hatine li vî gundî em sekinîne. Ev gunda berê jê re digotin Kerma Ulya. Pê Kerma Ulya re digotin Kerma Osmo. Îro Kerma Mala Zoro, Mala Kine ye. A mirîdê me. Li vira çar mal in, çar bira ne. Mala Apim Ehmed e, mala Apim Fêro e, mala Apim Hemê û dikin ne. Zariyê wan ew ew çûne dinya heq, zariyê wan vira mane. Ê me ez bêjim sê payê me em ê li Alman in anî. Ez bi xwe ez li Alman im. Ji vê Almanê car îro em li Alman bûn. Bi vayî 45 sala hinek ji me 50 sal qediyaye, hinek 45 sal qediyaye, hinek 30 sal qediyaye, hinek di 20 sal qediyaye. Em koçber bûne em çûne Almanya. Ya çavê me li vegera me ê me bi xwe vega vî ewî de em cardin ez jî û tu birê min mezin Silêman em cardin em divegeriyane di vî gundî em dikin xwe re xaniya em çê bikin li Mirîdê me em hatine ba wan, em ê li ba wan bin û cî warê me em li virê em ê cardin em sekinin. Em ji bav û kala em ji pê şeş bava ve bi sedsala em bi hev re em li welatê Bişêriyê hetanî welatê Diyarbekir ji welatê Diyarbekir heta welatê Berriya Wêranşarê em tim bi hev re bûne û em tim em ê bi wan re bûne û em ji mirîdê xwe ew neqetiyane. A me misilmana îsanê baş li her derê jî heye û îsanê xirab li her derê jî heye. Hinek jê gelek jê baş in, awa me heye, tikiliya me heye, em dostê hev in, diçin û tên, ba hev rûdinin, nanê hev dixwin, xwarina hev dixwin. Baş e yanî hinek li her di her mezhebê de jî îsanê baş jî heye, îsanê ê xirab jî heye. Ji bo Êzdiyan axa welat pîroz e. Êzdiyên me yên Ewropayê dijîn li dûrahiyê nanêrin. Dema ku ji wan yek li welatê xerîbiyê kiras diguherîne, wî an jî wê tînin û li gundê xwe dispêrin axê. Di nav goristana gundê Kermê de sê jî ziyaret hene. Ziyaretên Xatûna Fexra, Şêxmend û ya Şêşims. Yên ku dikevin tengasiyê bêhna xwe li ber wan ziyaretan hildidin, stariya xwe dikin kerametên wan. Ya Rebî tu Xwedayê tu Ezdayê tu 1001 nav tu Xwedayê navê şêrîn ter Xwedayê. Ya Rebî min tu va va ezmana bêstûn tu tu radwestînî tu behera di dimeynînî xweziya min e wî wî rihî be bidiyê jê tu nestînî tu mirîdê hazir û gudera tu miriyê hazir û gudera û vî cebanî tu birahmînî ya Rebî erhem ya şems mefera min. Ya destûra Xwedê û navê Tawisî Melek. Şêşims mîrê li dîwanê, Şêxûbekir sekiniye li derê sekanê. Melîk Şêsin desta heye qelema îmanê. Ev li vê derê li vî gundî sê ziyaret hene. Sê ziyareta em dibên ziyareta jorê a Xatûna Fexra ye. Ev ya jî yeke di a ortê em dibên a Şêxmend e. A em tê de jî a Şêşims e. Ev ziyareta Şêşims miriyê me, mezelê me îlberin. Rojê bêjim Îd û Erefata awa em têne di vê derê qurbanê xwe, tiştê xwe em şerjê dikin. Însanekî ku daxwaziya wî ji Rebbê wî hebe tê vê derê hûn dibînin çi dilê wan de hebe gereka xwe lê dixin Xwedê û Şêşims û Tawisî Melek, Melik Şêxsin daxwaziya wan tîne cî. A diya îro ev ziyaretê me ji me re pir miqedes in. Îro em daîma ev ziyareta Şêşims me bi çavê xwe diye çira li ser pê ketine li ser a ortê pê ketine a Şêxmend a Xatûna Tifexra me dîtiye eşaretê Rebbê min çira li ser wan pê ketiye. Di ola me de, di dînê me de, di riya me de çira agir pir tiştekî pir tiştekî minasib e, pir tiştekî miqedes e. Em vî tiştî hinga em ji awa me û hebûna me û tiştê me em bi bi rehma Xwedê ve digirêdayîne. Em dibêjin av e û ba e û agir e zan û Xwedanê min herê her e. Îro ji bayê em ji me re pir miqedes e. Agir agir ew rojê nûra şêşims e. Ji me re pir tiştekî miqedes e. Îro av tune be, av paqijiya dinyayê ye, av ronaya Dinyaya ji me re pir miqedes e. Em vî tiştî em pir jê ew in û em pir baweriyeke me mezin bi vî awî tê. Ev ziyaretê gundê bêjim êvî êvî gundî. Rojê Îda Erefata heger însanekî duwarê wî şên nebe, însanekî daxwaziyeke wî hebe, tê ji xwe renga benekî ji xwe re dua dike û qurbanekî çi jê qediya. Mirîşkek be û beranek be, Xwedê û Şêx Şims û Melik Şîxsin xwedanê vî cebanî jê re qebûl dike. Henga ew kirin û şûnde ew jî qîneta xwe dibin axka xwe, pişa axa xwe ew radikin tiberke bi xwe ve dibin li mala xwe xwe datînin ji bona xêr û bereketa xwe û ji bona ku daxwaziya wan ji bo çi li ser mane. Ziyaretê me ev in anî. Ziyaretê me bêjim hûn bi xwe dibînin anî. Mezelê me ew ê me tevî li ber in ji me re Ziyareteke pir e, miqedes e, pir e ew. Henga ew kirin û şûnde ew jî qîneta xwe dibin axka xwe, pişa axa xwe ew radikin tiberke bi xwe ve dibin li mala xwe xwe datînin ji bona xêr û bereketa xwe û ji bona ku daxwaziya wan ji bo çi li ser mane. Ziyaretê me ev in anî. Ziyaretê me bêjim hûn bi xwe dibînin anî. Mezelê me ew ê me tevî li ber in. Ji me re ziyareteke pir e, miqedes e, pir e ew. Di êzdiyatiyê de ew heyberên ku di hebûna gerdûnê de xwedan par in, watedar û pîroz in. Şêşims nûr e, şêşims roj e. Îro ne şêşims di nûra Mêrê bi tuna dinyayê ne ji rojê be jiyan tune. Tiştek yaşamış nabe. Ne giya yaşamış dibe, ne dar yaşamış dibe, ne însan, ne rihber, ne tiştek ne ji rojê be. Ti jiyaneke însan bike, rihber bike, ti ne ji darê bigire, ji kevira bigire, ji avê bigire. Mesela rojê ev an. Şêşims Hinga şewqa xwe de dinya alemê dikişî, şêşims xêr e, bereket e, tîne ji miletê xwe re. Xatûna Fexra ez bêjim mileketa a tipîreka her jineke êzdî ez bêjim di rojiyê me de berî rojiya rojiyekê ji xatûna Fexra re digire ew jî Ji bona ku xêr û bêra we ye. Serê zarokê xwe, mala xwe, bêjim aileyê xwe pîrek, her pîrek jê re ê êzdî ji xatûna Fera re rojiya digirin. Ew jî qenceke, ew jî mileketeke me ye an, ew jî ziyareteke me ye, ew jî eshabeke me ye an. Şêşims, ev ya ziyareta a Şêşims e, dawî me û hazir a gudara ve. Em xwe em tê de ne. Hinga em tên mesela sê kevira em datîne serê. Sê kevira. En yek ba ye, yek ax e, yek av e, yek agir e. Agir çi? Roj e. Ax. Ne ji axê be awa me tune. Û ne ji bayê be jî em ê fetsin. Û ne ji avê be jî em ê em nikarin û jiyana xwe derbas bikin. Xatûna Fexra Di êzdiyatiyê de milyaketeke jin e. Di sedsala yanzdemîn de li Başûr jiyaye. Ji bo wê çend qup hatine çêkirin. Ji wan yek li Bakur, sisê jî Başûr in. Disa çend cîhan jî. ziyaretên Xatûna Fexre hene, yek jî ya gundê Kermê ye. Di êzdiyatiyê de sê çînên sereke hene, pîr, şêx û mirîd. Lê bila şaş neyê fehmkirin ku ev çînan yek ne ji ser yekê re ye. Hemû di astekê de ne. Pîr û şêx di heman demê de mirîd in. Ya her yekî li gorî re û resma êzdiyatiyê hin peywirên wan hene. Îro Îzzatî di serî de şêx hene, pîr hene, mirîd hene. Şêx Bi sê qisme me hene. Şêx Şemsanî heye û Melik Şêxsin hene û Şêx Obekir heye. Hema Melik Şêxsin Şêxê Şêşimse jî û Şêxê Şêx Obekir e jî. Melik Şêxsin Şêxê 40 şêxî ye. Em û Şêşims em axireta me. Em axretê ji Şêşims digirin. Îro îzatî ev e. Îro a bêjim lalişa me. Heca me li Iraqê li aliyê Dihokê ne li aliyê Şengal e. Li aliyê Şengal jî Şerfedîn heye. Çi şax bêjim çi qub û çi milyaket li laşê hebin li Şengalê jî hene. Hema heca me resmî Li alê Duhokê, li alê bêjim welat şêx e. Di ilmê Xwedê de dibêje ku hînga dinya nebû Laleş hebû. Rew resmeke ola êzdiyatiyê jî hec e. Êzdî dema ku derfet dibînin di şeşê meha cotmehê de berê xwe didin Laleşa Nûranî, diçin hecê. Du rojiyê jî eyd e. Em hinga em di meha daha Di şeşê wê de em çine hecê. Heca me enga me herine hecê çekê gewr li me ne. Çekê gewr em li xwe dikin em xwe nêzîkî vê dinyayê dikin an bêjim çekê gewr çi ne? Kefen e. Em xwe wî hawî his dikin. Ê em ewilî diçin ser kaniya spî em xwe helal dikin. Dest û ser û çavê xwe dişon. Kaniya spî de em ji xwe dua dikin. Hinga em ji kaniya spî em derdikevin, em diçine dergê Şîxadî. Hawara Xwedê û kerema Şîxadî dua li me hazira be. Hinga em diçin em wîrê em tewaf dibin. Em tewaf dibin li em diçin li heft milyaketa li pêşiya me ne. Em li wan tewaf dibin. Ji pê em wan derbas dibin û şûnde em çind dikevine kaniya Zimzim. Di Zimzimê de jî em helal dikin, em sela dikin, avê em davêjin, avê em em radikin, em ji xwe re em dua dikin. Em dibên ya Rebbî Xwedê tu bidî 1001 xulyaqetî û 72 miletî û hazir û gudêra û me jî tevê. Em derdikevin têne Sundurûka Şîxadî. Em li wê jî sê cara li hewlorê wê hecê wê mileketê em çûn û tên. A enga em çin em wira em derbasî Stûnat Mirada dibin. 366 mekan enga em lê tewaf dibin. Û her rojê çarşema. 366 fitil jî tê de têne vêxistin. Enga em tu vedigerin li pêşiya me pira selatê em dibêjin heye. Em sê cara em jê derbas nabin. Sê cara em ser re diçin û direvin em tên em dinasekinin. Kevirê îlwê derê em çine sebî tim kevir em lê tewaf dibin em vedigerin sê cara em wirê em çin û tên em lê tewaf dibin. Lalşa Nûranî ji me re pir tiştekî miqedes e. Bi hinga dinya nebû di ilmê Xwedê de dibêje dinya nebû laliş hebû. Laliş hebû. İlm de dibêje, ilmê Xwedê de. Îzatî em rojî digirin. Rojiyê me çi ne? Rojiyê me mecbûr in em îda êzî em têxine kanûna. Kanûn. Dibêje kanûn û qanûn. Em sê roja em digirin ji bo Şêşims. Qencê Xwedê bêjim Êzdî êşkestî, Êzdiyê delal, Êzdî tirsiyan. Got ro çe hewtê. Di kanûnê de rojî girtin dadin. Rojî girtin roja ku êvara bive îd. Deqaq hate ser rojê. Kêf kirin ew roj roja înê ji xwe re kirin îd. Di ola êzdiyatiyê de heft melek hene. Tawisî melek serverê melekan e. Roja çarşema serê Nîsanê tiberkê davêje avê û erdê dimeyîne. Rengê spî di êzdiyatiyê de pîroz e. Kirasên li xwe dikin spî ye, wek kefen e. Nefs tim ji mirinê re amade ye û kefen jî li bedenê ye. Tawusî melek heft melekê meznê heft meleka ye. Izrahîle, Cibrahîle, Mikaîle, Israfîle, Şeşim, heft melekê heft meleketa ye. Hinga dinya ava kir, şên kir, roja çarşemê dinya ava kir. Jê re ew roj, roja çarşema serî Nîsanê em jê dibêjin. Tawusî melek ew jî qencek mileketekî Xwedê ye, ew reysê heft mileketa ye. Hine em dibên Tawusî melek, hema wekî din hawî dorê me dibêjin Emînî Cibrahîl. Emînî Cibrahîl navekî di navê Tawusî melek e. Ew viya îro Emînî Cibrahîl qasdê Rebbil Teala ye. Milyaketê Xwedê ye. Îro ev e Tawusî melek hinga dinya şên kir, em dibêjin berat. Hinek dibên berat, hinek dibên tiberk, hinek dibên giroşk. Ew ya li lalişê heye. Hinga avê te di nava avê dinya giş av bû. Hinga avê te nava avê erd meyand, erd meyand. Dinya çêbû. Çimkî em dibên ev berat hayvanê dinyayê ye. Ew berat li lalişê heye. Ew berat bi çi çêdibe? Bi axa lalişê ew çêdibe. Bi destê bavê çawîş û dayikevaniyê ew çêdikin. Gereke bikur be. Di ne zewicî be, xizmeta wî di lalişê de be, xwe nêzîkî Xwedê bike. Pêsîr heye em ew dikin. Pêsîra me mêrîk êzdî heye. Îro çekê me gewr in. Gewr in em vê gewriyê di bin çekê xwe de jî em li xwe dikin pêsîra xwe enga em dixine stûyê xwe em li xwe dikin weke di kefenê xwe. Em di xew de bimirin, em ew bibin çimkî di kefenê me îlme. Lewma spîtayî ji me re pir miqedes e. Ya Xwedê siwarê lat û ravayê dotê û daye çilê kaniya spî enil bêzarê ers û kursî gaw masê hatel kursî li halê me û dostê êzî pirsîn. Stûnê heta stûnê çin mitel rê xizinê xizim wî dihê dibizî û ji.